Entelektüel navdar Chomsky di sala 1928 da hatiye dünyayê. Gelekî navdar e, di malpera xwe de wekî anarşîst xwedaye nasîn, di heman demê de wekî sosyalîstê azadîxwaz xwedaye nasîn. Ev pênaseyekî xweşik e. Jê wê dertir wî gelekî bandor li entelektüeliya dinyayê kiriye. û ji alî Kurdan ve jî yekî gelekî mühîm e, ji ber ku li ser Kurdan heta anha gelek axivî di gelek daxuyaniyên li ser Kurdan de îmzeya wî jî heye. Ana çima mijare me Chomsky? Ji ber ku doh gelekî kesan tweet avêtin di tora civakî de nivîsandin ku Chomsky miriye. Miribû na, erê li nexweşxanê bû, dihat dermankirin û hêjî tê dermankirin, lê xebera mirinê xebereke nedicî de bû. Çima wisa kirin? Nivîskarên me, rojnamegerên me bêyî ku bi têra xwe lêkolînê bikin, gelek caran tiştinan belav dikin diweşînin. Gelek însan jî derketine wekî rojnameger, di Twitterê de ji vir û vir tiştan digirin û belav dikin, xwe wisa din nîşandayîn. Lê çavkanî jî nîşan nadin, ew ji ku derê girtine. Mesela yek ji wan rûken hatûn Tûrhaliyê. Doh tweetek avêt ku Chomsky miriye, paşê derket ku nemiriye, çi kir? Rabû got min ji Kurd satê girtiye û lêborîn xwast. Baş e dema ew tweet belav kiribû, çavkanî nîşan dabû? Na. Gotibû min ji Kurd satê girtiye? Na. Yani heqê Kurd satê xwaribû. Di gelek tiştan de wisa dikin, ew jî gelek kesên din jî. Ma degûse çavkanî nîşan bidin? Na, dema tiştekî baş be, ji ser navê wan tê nivîsandin. Tiştekî xirab be, paşê vedigerin, mecbûr girt. Wisa çê nabe? İbrahim Halil Baran tweet nivîsandibû. Fotoğrafê xwe li gel Chomsky belav kiribû. Wî jî qala mirina wî kiribû. Derket ku Chomsky nemiriye. Wekî din malpera Artı Haber nûçe çêkir ku Chomsky miriye. Bu sedema çi hûn dizanin? Ev nûçeya Artı Haberê bû sedem ku Dem Partî daxuyaniya fermî belav bike li ser mirina Chomsky. BDP jî heman daxuyanî belav kir. Wekî din yên din jî gelek kesên din jî bi vî awayî tweet belav kirin. Mesele ev e. Berî ku mirov tiştekî belav bike, tutxazî rojnameger be, tutxazî nivîskar be, di çi dibî belav be? Vê mirov li çavkaniyên pê ewle mêze bike. Çavkaniyên pê ewle tu mêze nekî wê çi be? Wê encam bi vî awayî be. û paşê wê çi be? Wê baweriya bite bişkê. Bi vî awayî heta anha gelekî mijar derketibûn û paşê derketibûn ku şaşin, îro vê yekê carekê di nîşanî me da ku divê em ji xwe re li çavkaniyên bi ewle mêze bikin, ne navan, çavkaniyên bi ewle. Em hêvî bikin Chomsky hêja wê hê gelek salên din bijî.